Kurdistaniyekî paqij be, cesteyê xwe dûr bigire ji req û kînê, ji ber ku pêşmercê ciwaniya derekî nefes pakî, ruh pakî ye. Newroza we pîroz be. Newroza şima pîroz be. Hêjan ez dixwazim di vê vîdeoyê de bi kurtasî li ser mijarekê biaxivim. Gelek heval hene dibêjin gava ku em TRT li ser profîlê te dibînin TRT ku tu li wir xebitî em dixwazin ji şopa te derbikevin. Ser ser û ser çavê min. Gotinê we heq e, ez rêz digirim. Lê dixwazim vê gotinê bêjim ne weke xweparastinê, lê gava ku ez li TRT dixebitîm yek jê bernama min ne siyasî bû, du jê wê çaxê pêvajoya aştiyê hebû ku vê dilê me hemûyan xweş kiribû. Lê ser ser û ser çavê xwe eger ev nivîsandina TRT li ser profîla min hewa aciz dike ez ê helgirim. Lê bi mercekî ji îro şonda hûn hemû bi Kurdî comment û gotinên xwe bi xweşî jî be bi nexweşî jî be binivîsînin. Rêz û hurmetê min qebûl bikin, ji we tevan hez dikim.